Vivian tême cem te careke din. Rewşa kesên ku birîndar bûne bi tenê ew kese yê ku behs tê kirin yek kes e li nava bazarê rewşa wî çawa ye? Çi kesekê din jî pê re heye ku meselen birîndar ketibe agahiya li ser bide me. Ew kesê birîndarî ku tu behsa wî dike ku îro li bazarê gule lê ketibû niha li nexweşxaneya Rehmê di neştergerî jê re tê encamdan. Niha ez jî li wê nexweşxaneyê me. Ew di odeya neştergeriyê de ye. Hawar ev heyama demjimêrekê ye şer bi tundî li taxa Haritey dest pê bûye. Di encama guleyên bê ser û ber heya niha Sê zarokan jiyana xwe ji dest dane ku hinek jî birîndar hene. Yek ji birîndaran li nexweşxaneya Rehmê ye. Niha ez ê biçim bipirsim ji rêveberên vê nexweşxaneyê. Birêz îro çend kes hatine ku ji ber şer birîndar bûne yan jî jiyana xwe ji dest dane? Du şexs hatin, zarokek çûçik bû ji Şer'a Wehdê bû, derb sînga wî xistibûn, doktora lê nerî ew şehîd Xebat. Û xort û xortkî din heye li nigê wî ketiye ji meheta kevnê navî Ehmed Bekrî ye. Çend salî bûn? Her du çend salî bûn? Yek heft salî yek du evê hanê 33 salî ye. Ê lawkê din biçûk birin Şehîd Xebat. Baş e. Evê niha di neştergeriyê de û kurê 33 salî rewşa wî niha çawa ye? Nigê wî nayê ana di emeliyê de ye nigê wî ketiye. Hîn heya doktor xilas ke min nazanim bê çima. Baş e, gelekî spas mamoste Cemîl yek ji rêveberên nexweşxaneya Rehmê ye. Bi vî awayî hewar rewş heya niha li gorî amarên amarên fermî tune lê amarên ku em ji nexweşxaneyan didin hev sê zarokan jiyana xwe ji dest dane. Niha xortek jî birîndar heye di hundirê odeya neştergeriyan de ye. Neştergerî jê re tê kirin bi guleyên hinek beşek ji wan bi guleyên bê ser û ber bûn. Îro heya niha di şerê vê saetê de sê zarokan ji guleyên bêserûber yan jî ji guleyên qenasan ji ber ku qenas bi dest jî hatine bicîkirin sê zarokan heya niha jiyana xwe ji dest dane îro û kesek jî ku temenî 33 salî birîndar in. Û di kîjan temenê de bûn? Heya niha navê zarokan nehatine bi dest xistin hewar lê nêzîkî cihê şer in li derdora taxa Tey in. Heya niha navê wan nehatine bi dest xistin tenê li nexweşxaneya hatine gerandin. Me jî ev nûçe ji nexweşxaneyan bi dest xistine. Rêveberiya Xweser heya niha tu daxuyanî derbarê vê yekê nedane. Dibe ku di çend demjimêrên bê de bêtir navê wan bêne eşkerekirin û temenê wan bêne ragihandin ji aliyê Rêveberiya Xweser ve. Tenê ew kesê niha niştergerî jê re tê kirin û behsa wî zarokê jî kirin yê ku ji bo nexweşxaneyeke din hatiye veguhastin. Çend in birîndar? Li gorî zanyariyên ku bi destê me de ne, em ji nexweşxaneyan bi dest dixin, niha birîndarek tenê heye. Ew zarok jî, zarokê ku jiyana xwe ji dest dane, ew jî birîndar bûn lê jiyana xwe ji dest dan. Niha sê zarokên ku jiyana xwe ji dest dane mirine, şehîd ketine û kesekî di neştergeriyê de heya niha li gorî amarên nexweşxaneyên bajarê Qamişlo amarên destpêkî yên şer ev in. Zor spas bo te Vivian li nexweşxaneyê li gel me bûyî.